Em şexsê her sê hevalên Parîsê û 34 hemwelatiyên Roboskê de em hemî hevala vedixwînin deqegî rêzgirtin ji bo giyanê şehîdo. Şehîd jîn in, jiyan in, bêmirin in. Wek tê zanîn em sala 2026an Serekotî, gerîlayên Sereçiye, hepsî zîndana û hemû hemû însanên welatparêz wargeha Şehîd Rostem Cîdî em pîroz dikîn. Wekî tê zanîn eva du sal û nîve derbas dibe em çalakî ge pir wate de ne. Em em çalakî ge pîroz de ne. Gerek her kes li vê çalakiyê re xwe derbas bike. Eva şerê 50 salan a. Ev encam xwe re tîne. Dewleta Tirk îro mecbûr bûye çaye ber lingê serekotî, çaye Îmralî ne mîmarê azadiyê heta karî serekotî heta karî manîfestoya civaka demokratîk ji bo gelê Kurd, ji bo gelê bindest rê biket. Gerek her kes li vê manîfestoya re xwe derbas bike. Wek tê zanîn gerek em ê gelê Kurd em xwe zana bikî, em xwe rêxistin bikî, em bikarî destê serekotî xurt bike. Ev çalakî ha em hengê de ji vê çalakiyê diberdîn heta ne serekotî be meydana Amedê de meydana meydana azadiyê de em bivînî eyca em ê dest çalakiya xwe berdîn, em ê çalakiya xwe dawî înîn. Bijît Serok Apo, bijît Serok Apo, bijît Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bê.